نتوên yekgirtî dibêje ku di mawê sê mehan de û di encama êrîşên rêjîma Esed û Rûsiyê de bi sedan hezar sivîl derbeder bûne. David Swanson ji Ofîsa Hevrêzkariya Karûbarên Mirovî ya bi ser netewên yekgirtî ve daxuya kirin ku bêhtirî 400 hezar sivîl ji meha Nîsanê ve di encama berferhekirina êrîşên rêjîma Esed û Rûsiyê li ser gundewarê Idlib û Hemayê derbeder bûne. Herwiha daxuyaniyeke Ofîsa Hevrêzkariya Alîkariyên Mirovî de hatiye ku piraniya derbederan ji gundewarê başûrê Idlibê û bakurê Hemayê bi ser navçenek û bombebarankirin nagihê wan û navçena hevsînor bi Tirkiyê re ku kampê derbederan li wirin diravin. Daxuyaniyê amaje kirbû ku hejmara derbederan li wan kampa berferh bûye. Ew jî dibe sedem ku gelek ji wan lê derve bimînin. û got ku nêzîkî 100 dibistanî li bajarê Idlibê derbederan li xwe digire û bajarok û gundin bi timamî ji nişteciyên xwe valebûne. Ji aliyê xwe ve jî Seroka Komîsyona Bilind a Mafên Mirovan bi ser netewên yekgirtî ve Mîşal Başliyê bêdengî û piştgihkirina navdewletî derbarê pirbûna kuştiyên sivîl ji encama êrîşên li ser gundewarê Hema û Idlibê red kir. Tora Sûriya Mafê Mirovan di raporta xwe ya salane de gotibû ku 670,000 kes di sala 2018 de ji ber rejîma Sûriye û Rûsiyê derbeder bûne. Di nav wan de 134,000 kes ji encama rêkeftin û girêbestên li dijî yasaya mirovî.